Li havîna borî bo Kongresê Amerîka xuya bû ku ew digel pêşveçûnên teknolojiya naçin. Demokrata berhelistiyarên Maya kir. Li dema Komarî kamêre vemirandin da narazîbûn neêne belavkirin. Senatorê Komarî Scott Peters bi kamêra telefona xwe zindî civîn belav kir. Diviya xelk li boçûnên me li civata niwêneran haydar bin û divê cîhan bibînît. Eve demeka giring e dîroka Amerîka de. Li dema rêberayetiya Komariyan xwe amade dikir bo xola 115 ya Kongresî, hîvî careka dî bo azadiya bikarînana mîdya civakî nayêne bicihkirin. Li gor rênmayiyên civata nûneran amêrên elektronî her dem di nav civînan de qedexe kiribûn û niha bikarînana amêrê elektronî 2500 dolar ciza li ser heye. Serokê Civata Nûneran Paul Ryan dibêjit guherîn dê alîkar bin bo cihkirina sîstemekê ku endamên civatê karê xelkê nekin. Lê endamê Demokrat John Lewis dibêjit ciza zêdegaviye bi ser azadiya bîr û raya. Ne kongres û ne kesek û ne komîteyek şiyan heye bê ji me helwest û axaftina û rastiyan nebêjin desthilatê. Me maf heye boçûnên me cuda bin û dijî rastiyan nerazî bin. Amerîkî daxwaza pitir ronî û zelaliyê dikin. Dengderên genc mîdya civakî pitir gir û belav dikin, lewra divê kongres çareseriyeka navincî bibîne. Ev renge peywendiye pir û lezgîn in. Ne bi tenê rêberayetî li ser nerazî ye, lê qebûl nakin û nizanin çawa ser bêxin. Bi tenê ew qedexe dikin. Serokê hilbijartî Donald Trump Twitterê bi kar tînit wekû riyeka serekî bo peywendîkirinê digel xelkê Amerîka. Û şarezayê mîdya civakî Josh Cardinal dibêjidin wa heye cudakirina siyasetê ji mîdya civakî zor direng bit. Li dema dînamîkiya cîhanê xurtir dibît, Kongresa me, rêberên me divê li riyên dî bigerin bo sanahîkirina peywendiyan digel hikûmeta me û digel xelkê me. Kongresê Amerîka ewa komarî tê de bala dest û wê karî bo guherînên mezin bikin, li dema Demokrat wê destberdarî bikarînana mîdya civakî bin û cizayên nîl ser danin. Endamê Komariyê Kongresê Scott Peters dibêjit, Eger çi riyê dî nebin serederiyê digel vê pirsê bikin û berbenda li ser pirsên giring danin, ez bawer dikim wê careka dî belavkirina rewşa kombûnên kongresî bînî nebe.